Çîrok û dîroka Kurdên surgunkirî ji welatên Qafqasyayê di serdema Sovyetê de kêm zêde tê zanîn. Lê Kurdên Batûmê ku ne dîroka wan ne jî çîroka wan hatiye nivîsîn. Em niha hatine li gundekî, gundê Vasîlyevka ya Qirgizistanê ku beşekî civata Kurdên Batûmê lê dijîn. Selam Apo. Selam aleyküm. Bavê min diya min wê Romê bûye da wê lê dibûne. Ew Celabadê çûne rema xwarê. Dêmene pîra me jî vira çê rema xwe. Û jê ekê ma neyê Martê 14 sal bû çê rema xwarê pîra. Romê li ku bûne? Memleketê we, welatê we li ku bû berê, berê ku hûn bên Celalabadê, berê Visilkeyê? Berê ez çi zan min miftara got a bêmena. Salê şeriyekî bûme çelsera Visilke deqe bavê min zî kalkê me kalkê me li wê rema xwarê bêmena. Li ku? Romê da. Romê. Wekî tibê min neydî da min neydî. Salê şeriyekî bûne çelsera Visilke qest çi bîre dikeve. Ne sana. Memo apê wî Gem gil derekê bû, gundekê bûnî. Derk bona par kir hatin vira kurê mezbê hatin da min ê tenkê lê çi bikire. Erê rast e. Kurê mezbê nebû da ku miftara bû. Şixulê te çi bû? Ser aribê dixebitî, me tirî dikişand, berê teknîke tune hebû. Gib me parve marvê tirî dikişand. Heta saet 12 me tirî kişandiye pişev. Paşê teknîke derket tehfûz hêç bû. Paşê yêvana hatin vira bar kirin hatin vira miftara got da bê me Me ew got hatine vira em jî tev vevir hatin vira. Kes kes nemaye vira. Wekî bû sefer. Nîviyan bar kirine çûne rastiyê. Ku de rê berketine wisa çûne rastiyê. Baba miletê te li vira, ekê te li vira, miletê xwe şima belî heriya. Ne sana. Ku de şu gere miletê xwe ber. Tenkê terî nava wus musa tenkê nava. Navê min Cemal e. Navê bavê min Şakîr e. Eva İsmailovun da İsmailoğlu ne. Turka digo oğlî berê. Wextê evna sirgûn kirin hatine vê derê, Qirgistanê û jê oğlî tune bû. Û jê pirsa kire İsmailov da. Ez naka bavê xwe re dibêjim tu kalkê xwe haqayî zanî divê ez bavê xwe tengê nas dikim. Çawa bavê xwe tenê nas dikî? Bavê xwe tenê nas dikim. Min got ez şeş kalkê te zanim. Eva divê Dursunkê, Xisokê, Alîkê, Meyikê, Simê ne. Min got evana gi kalkê we ne. Naka zarê apê vî jî Rûsyayê hene, ew Rostovê hene, Aryolê hene, Seratê jî hene. Bela bûne da gişka evana zar. Kalkê min digot ji Batûmê wextê evana sirgûn kiribûn, got me qet tiştekî xwe neda jî. Heywanê me, hekê malê me gi made. Hema şevekê de em gi bar kirine poyîzê de gi rast kirin çûn got. Zarok rêve dimirin. Îş her kesek derekê bela bûbû. Birakî wî bêderê mabû, birak viyalî ma, xwişka wana. Birê kalkê min yek yalî Tirkiyeyê ma. Daha şane kir vegere jî. Îja me ku hatine welatê Qirgistanê tiştekî vana tune bû. Kalkê min digot me gelek eziyet kişand. Em birçî jî man, xorek jî kirin, dayîntat me da zarokê xwe, zarokê me mezin bibin. Bavê min salên nod sisiya, nod çara bar kir hate vê derê. Wê derê gelek ez zehmet kişand xelqê. Gelek zehmet şi. 60 manat, 70 manat aylıqê wana bû. Ji em zî heşt zarok bûn. Ji were diya min bavê min dixebitî em xwî dikirin. Em rast kirine mektebê, em mezin kirin. Heşt zaroka zî mezin bikî eva ne hêsiyayî ye. Yê Tirkiye hene kurê xalî wî hene. Nu ez wana nas nakim ewa carek hatine çûne yek dudu min nas kirin. A yê din em me nedîtine ewana. Îca wana wextê kalkê min hebîye kalkê min digot hevre kaxiz dinivîsîn. Îca kalkê min got çû rama xwedê wana jî da nenivîsî. Ewana jî. Qewmê wî jî çûne rama Xwedê îcar zarê wana me nas nakin. Yek du du kurê xalê wî bavê min hatin. Ji bavê min çûktir ne wana. Me esa dît xeber da nû zimanê wana malê xwe re xeber dida hinda me de têlê de. Tirkî xeber dida. Mala xwe de çima kurmancî xeber nadî? Lê min got hûn derdikevine bajarê, derdikevine kuçê, hûn çi zimanî xeber didin? Got tirkî xeber didin. Got hûn çi zimanî xeber didin? Got kurmancî xeber didin. Ça ez dekeme şehir, kurmanc li rastî min hat, ez ê pê re kurmancî xeber didim. Lê min got hûn xeber didin? Got na got. Got em tirkî xeber didin. Em kurmancî xeber nadin. Bajar de, şehir de. Ew mer derdiket şehir de, derdiket bajêr de. Ku me kurmancî xeber da, evana çavê hev dinêrî. Çon na hoqo miletî de, evana zimanê xwe xeber didin. Cem zimanê xwe xeber didin. Çi bî ev? Henda me de kalek dudu çûbûne Batumê. Mêvanî çûbûn. Îca min ku wan re xeber da, evana digot teva kaxizê xwe çûbûn. Kaxizekî vana ne dûr bû, evana çûbûn. Digot em çûne wê derê, evana wê derê Batumê digot mandarîn da, mandarîn darê wana. Digot ez ketime nav bax bostanê xwe de. Ema esa ça digot bavê min reşan bû, esa jî sekinî bû. Ema xanî jî hebûn got. Ew xaniyana evana kaxizê xaniya û çaxê mezin bûn da ev kaxizana. Evana bavê vana ev kaxiz kiribû Tirkiye kiribû çi da eva xwe anîbû vê derê Qiristanê. Îca vî şinda wî kaxiza dabû çibû wê derê. Pê re xeber dabû belkî hev nas dikirin çi bû gotibû hûn ku vegerin bênê ez ê xaniyê te bime te. Evî kalê re gotibû. Îca kalê gotibû ez da venegerim êdî. Zarê min wê derê ne, neviyê min wê derê ne, bavê min wê derê çiya rama xwe de diya min şûnde nayne. Ew wina kaxizê xwe dûz kiribûn, îca şûnde vegerîn hatibûn Qiristanê de. Ovî gundî de, ovî toka evî gundî de. Nav wê de jêrê navê ji mijorê û wê derê de nêzîkî 25 30 xanî heye. 30 mal heye dijîn. Kurdê Batumê ne ewna. Erdê wana heye, heywanê xwe digirin. Şîrê xwe çelekê xwe didoşî didey zava digî. Heywanê xwe xwî digî didî goşt. Perê xwe distî dijîn. Serê xwe xwî dikin. Xwe rêve divin şikir. Rind e. Ne xerab e vê derê. Dijînê. Milet jî pak e. Ne xerab e. Nû çiqas ev e jî dîsa jî xuliyê te ku tune ne. Eva ne jî ye. Bira eva heywana tune bîya, bira xuliyê me hebîya. Bavê min nedît, min nedît belkî zarokê me xuliyê xwe bidîtina. Got eva jî xuliyê me ye, eva erdê me ye, eva yurdê me ye.